مالپەرێ پیوکەی میدیا لە 22 ئێک ساڵا 2003 هاتیە دامەزراندن و شەمالکە خزمەتکردنا 14 ساڵان بێماندی بوون و پێشڤەچوونا بەردەوام و خزمەتکردنا هەمەلایەنە و ڕەومالکردنا ڕیدانên جۆرە و جۆر bi xemxûrî ve şemalka xwe vemrand û berdewamî bi xebata xwe ya xizmetkirina rojnamevanî didet. Hetanûka pîwkey mîdya nek tinê li Herêma Kurdistanê belkû li ser astê Iraqê jî rolekê giring dîtiye û bûye mînberek bû gihandina peyamê bi şêweyekê rast û dirêst. Her wesa pîwkey mîdya bi malperekê siyasî û aborî û teknolojî û werzişî dihête danan û malperê navbirî bi çendîn zimanan wek Kurdî bi her du diyalektên Kirmanciya Jêrî û Jûrî û Latînî û Erebî û İngilîzî û Farsî û Rûsî jî dişêt xizmeta welatiyan biket. Herdem cihêbariya cemawerî û giringiyê bi meseleyên cuda cuda jî didet. Şayet di demekê nêzik de cihê xwe di civakî de biket û bi şê dibgehîte astekê baş. Her ek ji Sekreteriyeta Heval Mamcelal Sekretêrê Giştî Hêketî Niştimanî Kurdistan û Dr. Fuad Masum serokê Kumara Iraqê û Kusret Resul Elî cegekê Sekretêrê Giştî Hêketî Niştimanî Kurdistan û Qubat Talabanî cegirê serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û civata nawendiya Hêketî Niştimanî Kurdistan û Şêrk û Mîrweysî endamê serkirdayetiyê û berpirsê melbendê heştê xanexînî Hêketî Niştimanî Kurdistan û Dr. Latîf Reşîd rawêjkarê pêşkeftiye serokkomarî bi helkefta 14 saliya damezrandina pîwkey mîdya bi rûskên pîrozbahiya arastaya kirîne. Daxwaza pêşkeftin û berdewambûnê bi wan dixwazin ji ber ku şayîne bigehne baştirîn ast û zêdebarî karên siyasî û aborî û werzişî pîwkey mîdya di karên dî jî rolê xwe dîtiye. Nexwast pişka çavpêketin û dîdar û bîrûra û gelerî û edebî û hunerî û jinan û rêportaj û kitêban jî ku malperê xwe di hemî barên keltûrî û rewşenbîrî û siyasî de dewlemend kiriye û şayet di demê 14 salên borî de serinca hejmareka zûriya welatiyan bi xwe rakêşît. û li du mahiyê bi navê Rêveberê Giştî Kanalê Badînan Sat û hemî karmendên wê pîrozbahiyên germ a rastayî êk bi êk li ser nivîsar û karmendên pîwkey mîdya dikin û hêvî dixwazîn berdewamiyê bi salên xizmeta xwe bidin û pêşkeftinên baş bi dest xwe vebînin û nexwast li ser astê herêmê û nêvdewletî jî de.